Pîremêrd di sala 1867an de li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê ji dayik dibe. Helbestvan, rojnamevan û rexnegirê Kurd bû. Perwerdeya olî dît. Piştre li bajarê Stenbolê Fakulteya Dadê xilas kir. Di sala 1970an de li Stenbolê di damezrandina Komeleya Kurdistanê de cîh girt. Di sala 1909an de li Colemêrgê, di 1918an de jî li Amasyayê bû qaymaqam. Di 1923an de dîsa vegeriya Silêmaniyê. Di nav salên 1926 û 1950 de serokê rojnameyên Jiyanewe û Jîn bû. Li ser folklorê gelek lêkolîn kir. Pîremêrd wekî pêşevanê helbestvaniya Kurd ya nûjen jî tê hesibandin. Navê Pîremêrd yê rasteqîn Tewfîq bûye. Tewfîq kurê Mehmûd Axayê kurê Hemza Axa bû. Piştî salên ji bo edakirina ferza Xwedê çûye hecê, ji ber vê yekê jî navê wî bûye Hecî Tewfîq. Navê Pîremêr û Pîremêrd nasnavê wî ye. Heya bi xwe jî xwe bi heman nasnavî dide naskirin. Di giraniya antolojiyên wêjeya kurdî de, di dîrokên wêjeya kurdî de û di pirtûkên din de jî navê wî wek Pîremêrd hatiye nivîsandin. Pîremêrd di pazdê pişbera 1950an de li Silêmaniyê diçe rehma Xwedê.